نێزێ vê siranê kima diyarî ji bo xatirê Cemîl û tiştê Xropa Yûsên têva û silav û rêz ji bitûnê ekîba Yûsên têva û silav û rêz Seydê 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 tişkî bêjim nexeyê Seydê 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 tişkî bêjim nexeyê Bêjim tu nexeyê ramûşanîk tu bida xêra te bi subha heydê Seydê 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 tişkî bêjim nexeyê Seydê hatû meşiya tina tina bûriya Dê hatû meşiya tina tina bûriya Ta tina bûriya ba Cemîl û niştiya Wexta çavê milêket havê lê êşêm nediya Seydê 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 tişkî bêjim nexeyê Kî bêjim nexeyê ma ji kîm roja heydê Seyda mina kavrebos, seyda mina kavrebos Damina kavrebos, berdeyî kême çûbû Derî kême çûbû kir hecaca kiratos Hecaca kiratos, mig hosum hate bixêr Wê gu heyda te pîroz Seydê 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 tişkî bêjim nexeyê Seydê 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 ma ji kîm roja heydê Seydê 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 tişkî bêjim nexeyê Ma ji kîm roja heydê